Silav, evar baş hevano, hevitkim u tev başın, selametin, heva licemajı muhakkak germe ve deri em dipijin. Heva acayip germ bu, sibêjî du spêjî heva germ be. Bardikim roja duşemê jî heva zêde germ e. Lê ji sêşemê şûn ve li Ewropayê hêdî heva wê hênik bibe. Hevan no, qadir inanir jiyana xwe ji dest da. Heyf bû, însanekî hêja bû, dostê milletê Kurd bû. Di derheqê wî de nûçeyekê em hema ji we re bixwînim. Paşê jî em derbasî mijarên din bibin. Elbet li pêşiya me her kesî ye. Wefat, mirin, pir kêfa me naye em nûçeyên mirinê pêşkêş bikin. Lê rastiya jiyanê ye. Hunermendê sînemayê Kadir İnanır demekî dirêj bû. Nexweşiyên giran pê re hebû. Li hember wan nexweşiya tê dikoşiya. Di dawiya dawiyê de jiyana xwe ji dest da. Kadir İnanır di sala 2024 de ji ber ku xwîn rijiya bû sermêjiyê wî rakiribû nexweşxanê. Li beşa lênêrîna lezgîn hat dermankirin. Piştî dermankirina bi mehan ji nexweşxanê derket. Hunermend Kadir İnanır herî dawî di çardê Gulanê de ji ber nexweşî dîsa rakiribû nexweşxanê. Piştî 6 rojan hatibû entûbekirin. İnanır nêzîkî 2 mehan di beşa lênêrîna lezgîn de hate dermankirin. Mixabin îro di dawiya dawiyê de jiyana xwe ji dest da. Ev ket ajansa. Me dixwast ne rast be. Lê bi qasî ku ajansa nûçiyan dibêjin, bi qasî ku wêdî herkes behs dike, Kadir İnanır mixabin jiyana xwe ji dest da. Em wisa fotoğrafî li ser ekranê bihêlin. Niha Kadir İnanır eleqa wî bi Kurdan heye elbet. İnsanek demokrat bû. Dostê milletê Kurd bû. Di pêvajoya çareseriyê ya beriyan hada di nava şandeya aqilmenda da cih dikirt. Li herêma Derya Spî gund bi gund geriya. Behsa dawdoza milletê Kurd kir. Behsa giringiya aştiyê kir. Dostê Selhedîn Demirtaş bû. Pir pêra digeriya. Hevalê wî bû. Tim telefonê hev dikirin. Wextê ku Selhedîn hat girtin jî gelek li ber xwe ket. Di her hevpeyvînê xwe de muheqeq behsa heqê milletê Kurd dikir. Behsa Selhedîn Demirtaş dikir. Di nava civaka Tirkiyeyê yani atmosferekî nerm bi qasî xwe bi qasî îmkanê xwe çêkir. Ji xwe wextê genç bû jî di fîlmê xwe de jî pir caran behsa dawa civa yani pir rewşa civakiya milletê Kurd danî ser ekranê jî di yan jî perdeya spî di sînemayê de. Ji ber vê em jî Kadir İnanır bibîrtînin. Ji bo me çima giring e? Di sînemaya Tirkiyeyê pir zehmet e mirov dostê milletê Kurd bibîne. Pir zehmet e mirov însanên alîgirê heqê, maf yan jî edaletê bibîne. Kadir İnanır yek ji wan bû. Di dawiyê de yani qet nebe di 10 salên 15 salên jiyana xwe de ê dawî heqeten dostaniya xwe ya ji bo milletê Kurd nîşan da. Özgür Özel çiqas dostê Kurdan ez wî nizanim lê li Amedê ye pir xweş hate pêşwazî kirin. Selhedîn Demirtaş silav jê raşand ji zîndanê. Di vê naberî de fotoğrafê dawî yê Selhedîn Demirtaşî heye. Ez ê bi şeklekî din jî bi we re parve kirim. Vîdyoya we jî. Lê ka nûçiya di derbarê Özgür Özel de em pêşî bixwînin hevanna. Serokê giştiyê CHP bû. Merû dikare hêjî wisa bibîne. Eger em adaleta dewleta Tirkiye, adaleta girêdayê AKP eger em red bikin, Özgür Özel hêjî serokê giştiyê CHP ye. Lê di aynê demê de serokwekîlê Koma CHP ye bawekî fermî. Parlamenterê bajarê Manîsayê Özgür Özel bi biryara dadgehê ji serokatiya giştî ya CHP hat dûrxistin ji bo hinek kevdîtinan. Rêya wî ket Amedê çû li wê derê navçe bi navçe ew vigere. Özgür Özel li balafirgehê ji aliyê endamên CHP ve bi dawul û zorne hate pêşwazî kirin. Tabii slogan hatin avêtin, tilîlî hatin kişandin, wisa hate pêşwazî kirin. Lê însanê çûn wê derê bi giranî CHP'yî bûn. Özgür Özel li balafirgeha Amedê ji aliyê endamên CHP ve hate pêşwazî kirin. Pişra jî silav da qerebalaxa li wê derê li ber deriyê balafirgehê. Özgür Özel paşê jî çû pêşiya Minara Çarlink li wê derê daxuyaniyekê da. Got
me îro dema ku ez li Amedê peya bûm, me bi Silava Demirtaş dest bi rojê kir. Bi hatina me ya Amedê agahdar bû Demirtaş. Bi rêya parêzerên xwe silav ji me re şand. Silava wî li ser navê hemû gelê herêmê, li ser serê me, li ser çavê me ye. Amed ji qeyûman gelekî kişand, pir kişand. Bajarê herî zelal li hember qeyûman Sekînî, bajarê Amedê. Piştî qeyûm li avahiya me erkdar kirin. Me avahî li pişt hîştin. Anha em dimeşin ber bi pêşa rojê ve ji aliyê din ve namzetê Serokkomariyê CHP Ekrem İmamoğlu heye. Ew jî ana li girtîgeha Silîvreyê girtiye. Di derbarê wê betalkirina mutlak ya Kongre CHP'de yani agahî daye merdan yanardağ. Ew jî di zindanê daye. Tele1 televizyona wî bû. Ew jî ji alî AKP ve hate girtin. Rewşê ecêbin anha. Hem jaliyek ve demokratik buna Türkiye'de rojevê de ye û hem jî êrişên pir tund hene li ser CHP, li ser derdorên muxalîfên AKP MHP. Ev pêvajoya betalkirina teqez dibêje weke kulmekî mirovên ku ji siyasetê ji gel hêviyê xwe qut kirine dibînim, dibêje Ekrem İmamoğlu. Komek mirovên ku di siyaset, çapemenî û darazê de bi cih bûne, hemû Türkiye esir girtine, dîl girtine. Tabii ferman ji Tayyip Erdoğan tê. Eger bi talimatên qesrê biryara teqez tê hildan, wê demê em ê jî çi bikin? Em ê jî tê bikoşin. Em ê jî li ber xwe bidin. Çi hewce be em ê bikin? Dibêje Ekrem İmamoğlu. Yani di vê derê de tişta balkêş ew e, hem Selahattin Demirtaş hem Ekrem İmamoğlu ne li cem Kılıçdaroğlu lê li cem Özgür Özel cihê xwe digirin. Selahattin Demirtaş elbet li cem Özgür Özel cihê xwe nagire. Lê pergala qeyûm ya adaleta Tirkiye red dike. Piştgirî dide Özgür Özel di mana vê meselê de. Yani di mesela adaletê de. Lê ne di siyasetê de. Di siyasetê de Özgür Özel elbet rexne jî dike. Niha em derbasî Rojavayê Kurdistanê bibin hevano. Li wê derê ka em hema ez ji we re tiştekî bînim ser ekranê. Ev. Mesele çi ye? Mesele hûn zanin ev demek ye dîlên me, esîrên me yên di destê çeteyên dewleta Tirkiye, çeteyên dewleta Şamê ya Sûriyêde hatine girtin. Ew kom bi kom têne berdan. Niha ev yek ji wan koman e îro hate berdan. Doh jî doh bûne. Hikûmeta Demkî ya Sûriyê îro komeke nû ya esîrên Qesedê berda. Nûçegihanê Anhayê ragihand du dîlgirtiyên ku hatine berdan ji bo bajarê Qamişloyê hatine yani gîştine Qamişlo. Doh komeke nû ya dîlgirtiyên ku di destê hikûmeta Demkî ya Sûriyê de bûn ew jî hatin berdan. Doh hem mesele. Îro jî 26 Hezîranê ji wê komê du kesên esîr navê wan Diyar Hüseyin û Mehmûd Hesen Newaf gihîştin bajarê Qamişloyê. Di çarçoveya bi cîhanîna peymana 29 Çilê de bi taybetî spîkirina girtîgehan de di navbera hêzên Sûriye Demokratîk Qesedî û hikûmeta Demkî ya Sûriyê de ev koma nû hate berdan. Koma yekemîn ya dîlgirtiyan di dehê adara 2026 de, koma duyemîn 19 adarê de, koma sêyemîn 11 Nîsanê, koma çaremîn 8 Gulanê, koma pêncemîn 25 Gulanê hatin berdan. Yekê Hezîranê jî 28 şervanên YPJ yên dîlgirtî hatin berdan. Doh jî komekê din hat berdan. Êdî ji Ewropê ve çiqas însanên me anha şervanên me ya jî sivîl di destê çeteyan de ne em wî nizanin. Zanin lê li cem e agahîkê wisa zelal berbiçav tune ye. Hevan da. Na hem biçin Venezuela'yê yani niyetam tune ez dîmenên hilweşandinê Venezuela'ya nîşane ve bidim mutlaka û rast hatine di medya civakî de binayên mezin hildiweşin li Venezuela'yê. Ev jî bûyerekî xwezayî ye.
Tabii merut kare tedbir bigire. Welatên Asyayê weke Japonya, weke Çîn, weke welatên din tedbirên li hember erdhejê hene di çêkirina avahiyan de tedbir têne girtin. Millet tê perwerde kirin. Anha li Venezuelayê bilançoya erdhejê zêde biye. Yani hejmara miriyan derketiye 580 û nihan dibe ku hê zêdetir bibe. Li Venezuelayê piştî du erdhejên mezin hejmara miriyan anha gelekî zêde ye netewên wekbî beyan kir. Herî kêm ji 17 welatên cuda 1000 kes ji bo lêgerînê ji bo rizgarkirinê şandine Venezuelayê. Roja çarşemî erdhejên bi pîleyê 7.5 7.22 çêbûn li vî welatî. Piştî her du erdhejên mezin rêveberiya Venezuelayê beyan kir ku hejmara miriyan gihîştiye 589 kesan. Ofîsa Koordînasyona Karûbarên Mirovî ya netewên wekbî ragihand ku ji 17 welatan 1000 kes ji tîmên lêgerîn rizgarkirinê û tenduristiyê şandine Venezuelayê. Tîmên ji welatên wekî Şîlî, Kolombiya, El Salvador, İtalya, Meksika, Swîsre, dewletên yekbû yên Amerîkayê gihîştin heremê. Tîmên ji Fransa, Almanya, İngiltere, Spanya, Hollanda, Qeter û welatên din jî heta ku me nûçe amade kir di rê de bûn. Muhaqqaq ew jî gihîştine heremê. Di çarçova planekî de ew ê tevlî xebatên rizgarkirinê bibin. Rêxistina tenduristiyê ya Pen Amerîkî beyan kir ku 72 saetên ewil ê pêşî ji bo rizgarkirina jiyana mirovan gelekî giring e. Ji ber vê yekê wan hat xebitin cehd dikin. Rayedaran beyan kir ji ber hilweşîna avahiyan gelek bûyerên şikestin, travmayên serî û şewitandinê gihîştina nexweşxaneyan, saziyên navnetewî anha şiyarî didin ku di saetên pêş me de dibe ku hejmara mirî û birîndaran zêdetir bibe. Di vê çarçovê de nexweşxaneyan jî amade dikin. Niha em behsa germê jî bikin hevanno. Tabî îro xeberekî dramatîk gihîşte ber destê min, xeberekî reş. Hê tam ne zelale ji ber vê yekî ez bi qismî bore parve bikim. Ew jî kesekî yani xizmê min e, eqrebayê min e. Gundiyê min tabî. Li Fransayê wenda ye. Lê dibe ku di avê de xinixîbe. Ez aniha di van deqeyan da li bendê me. Li bendê me ku birayê wî agahî bidin min. Gava din ez axivîm bu an re. Deng baş e vanno. Kam ji min re bêjin. Ez hinek behsa vê germê bikim. Hema di nava van rojên dawiyê de 55 kes di avê de xeniqîne. Ji bo hênik bibin. Hewa ecayîb germ e. Belkî hûn ji tona dengê min jî ferq dikin. Mirov zêde bin germê de nemîne baştir e. İnsanên xwedî tansiyon, insanên ku di dilê xwe de nexweşin, yani jî problemê wan ê xwînê heye, divê hinekî baldar bin. Zêde li ber tabê nemîne. Di navbera saet 1 heta saet 4 piştî nîvrê merov li siyê be yan jî klîma hebe biçin ber klîmayê. Nizanim êdî çawa îcab dike. Li Fransa hêjmara kesên ku ji ber germê jiyana xwe ji destane gihîşt 55 kesan. Hikûmet di nava tirs û fikaran de ye ku hêjmara qurbaniyan zêdetir bibe. Ew jî tenê li Fransa, li gelek welatên din ên Ewropayê jî ev rêje heye, ev mirin zêde dibin. İtalya, İspanya gelek germ e. Piraniya qurbaniyan li ciyên avjeniyê yên bê kontrol jiyana xwe ji destane. Fransa bi rojan dibin pêla giran ya germê de ye. Hêjmara qurbaniyên ku ji ber germê ketine avê û fetisîne gihîştiye 55 kesan. Wezîrê Sporê Marina Ferrari şiyarî da ku hêjmara qurbaniyan dibe ku di demên pêşme de, rojên pêşme de zêdetir bibe. Dibêje ji sedî 65 bûyerên xeniqandinê yani yê ku di avê de difetisin li wan deveran rû didin ku hêza rizgarkirinê lê tune ye. Yani deverên bê kontrolin. Qadên ji bo avjeniyê destûr nehatiye dayîn, dikevin ciyê xeter. Gelek turîst jî dikevin avê, belkî ewên jî. Her wiha bang li welatiyan kirin ku li ciyê bê kontrol nekevin nav avê. Li welêt anha li Fransayê pêla germê hinekî kêm bibe jî 61 bajar roja îniyê di asta alarma sor dane, yani îro. Li gorî daneyên desteya tenduristiyê ya gel ya Fransayê di sala 2025 de havînê 409 kes fetisîn di avê de.
Mina şerre. İşte mesela kuzenimin Paris'e jî Rıdvan Gündüz horteki 22 saliye li Paris'e de jî ez hêvî dikim rewşa wî baş be. Eger malbat min dibihîse, eger xeber bide min di nava bültenê de ez dikarim rastiya meselê zêdetir eşkere bikim. Niha doh beriya 24 saetan ew bi tevê du hevalê xwe diçin kafeteryayekê nêzê avê li Parîsê dixwazin tiştekî vexwin xwediyê mexazê dibêje hewa pir germ e ez dikana xwe digirim şkerema xwe re hûn jî belav bin. Vana gencin, sê gencin. Genç dibêjin temam wê demê em biçin malê kincê xwe biguherînin em warin bikevin avê. Diçin kincê xwe diguherînin tên ber avê di du ji wan dibêjin ka em herin vexwarinekî bikirin li vê kioskê ew dibêje temam hûn herin aha telefona min ji we re hûn herin aha ez hinekî xwe şil dikim hênik dikim û ez jî tên xwe digînim we. Vana diçin kioskê nîv saet disekinin Rıdvan nayê tune yani. Berê ku ji genç veqetin dibînin ku genç pêlavê xwe derdixe, pantolonê xwe derdixe, tîşortê xwe derdixe, datîne wê derê ew wî dibînin. Lê telefona xwe teslîmê wan dike. Wextê ku tên dibînin ku ne kincî wî heye ne jî xort bixwe li wê derê ye. İja xort ketiye avê tiştekî bûyerekî hatiye serî em nizanin. Xort wenda ye. Em hêvî dikin ku aniha li jiyanê be rewşa wî baş be. Ez li bendê me ku malbat agahî bide me. Lê em ji derdorên din jî ê ku Parîsê baş nas dikin, ê ku wê golê baş nas dikin. Dibêjin avekî her çend kûr nebe jî avekî xeter e. Ji ber ku dibinê wê avê de borî hene. Boriyên mezin ku avê dikişîne xwe hene. İnsan canan firq nake. Av seknî dibîne. Mîna ku seknî be dibîne. Lê dibinê avê de borî hene. Wana dikişîne, insana dikişîne xwe gelek bûyerên bi vî şeklî çêbûne. Bûyerên trajîk çêbûne. Yan jî dibinê wê avê de qismekî wê avê diçe binê Parîsê. Hesin mesin hene û bisiklet hene. Tişmiştê xeter millet davêje nava avê hene. Ew canan wisa dibe asteng ku mirov derkeve ser rûya avê. Av zêde ne kûr e. Tabii xortê me jî avjeniyê mixabin nizane. 22 saliye. Min nediye. Yani min xort nedîtiye. Çünkü wextê ez ew hê nehatibû dunya ez derketim. Li Parîsê jî min ew nediye. Ez tenê zanim xizmê me ye. Yani tabii gundê me hemî eqrebeyê hevin. Ê zanin. Hevano ez li bendê me ku malbat xeber bidem. Eger malbat bibêje nehatiye dîtin û wenda ye wê demê em ê mecbûr ji nû ve nûçe çêbikin. Em bêjin xortê Kurd ê 22 salî Rıdvan Gündüz li Parîsê wenda ye. Ji kerema xwe re kî rastî wî hatibe bila xeber bide me. Mecbûr em ê wisa bêjin. Ama polîs gotiye heta 24 saet derbas nebe. Hinek jî dibêjin heta 48 saet derbas nebe. Em îlana wendabûnê nadin. Polîs wisa dibêje. Rast e gelo. Nizanim. Niha bûyerekê din ya dramatîk heye. Ew jî hevano ya milletê me Elewî mağdur e. Ne tenê li Tirkiyê jî, li Sûriyê jî têne qetil kirin, li deverên din jî têne qetil kirin. Milletê me Elewî li Sîvasê hat qetil kirin, li Maraşê hat qetil kirin, li Çorumê hat qetil kirin, li Taxa Gaziyê li Stenbolê hat qetil kirin. Piranî hemhama hemî êrişên li ser Elewiya li Tirkiyê ji aliyê Tirkê nijadperest ve tê kirin.
Alevi koşber bun jvan neteveperesên Türk xilas nebûn. Hatin Almanyê dîsa xilas nebûn. Li Almanyê jî êrişê wan dikin. Ji Dêrsimê, Sîwasê, ji Bakurê Kurdistanê hatin bajarê Tirkî jî ji wan xilas nebûn. Çûn Maraşê li malê wan da li wan xistin. Milletekî mağdur e. Li Vartoyê, nîvê Vartoyê Alewî ye. Mağduriyeta Aleviyan li Vartoyê ez bixwe dizanim. Milletê me Alewî mecbûrî koşber bû hat Ewropayê dîsa ji van faşîstên Tirk nefilîtî xilas nebû. Mirin bi ecelê xwe mirin li Ewropayê dîsa ji wan xilas nebûne. Çima? Faşîstên Tirk aniha rabûne êrişê gorê wan dikin. Merû Kurd be, ser de merû Alewî be, ser de merû bêdewlet be, bê pergal be, merûv bimire jî xilas nabe. Na walla. Bimrî jî xilas nabî. Ew werin di gorê de jî terhed bene. Mal li Rojavayê Kurdistanê, li Bakurê Kurdistanê gorê me perem perçe nekirin, serûbin nekirin. Yani êdî ciyekî me ku em bikaribin bi rehetî, bi aramî em tê de bimirin jî tune ya. Çi rewşe ya. Mesele li bajarê Kiyelê pêk hatiye li Almanyê gorên Alewiyan yên li goristana Süfrî de Hofê rastî êrişa kesiyan jî kesên nenas hatiye. Her çend bibêjin kesên nenas jî em zanin kîne. Vê dünyayê de kî dikare êrişî Alewiyan bike ji bilî Tirkên nijadperest û Erebên şovînîst. Nîşankirina kêlên goran ya bi boya sor di nava civaka Alewî ya Almanyê de bû sedema bertekên tund. Civaka Alewiyan ya Kiyelê li ser vê êrişê daxuyaniyekê belav kir, beyan kir ku ev êriş tenê wekî zirarekî maddî nayê dîtin. Civaka Alewiyan destnîşan kir ku ev rûdan çalakiyeke nefretê ye, bûyerekî kîn û nefretê ye ya ku baweriya Alewiyan bîra civakê dike hedef ji xwe re. Li gorî agahiyên heyî di êrişê de tenê gorên Alewiyan hatine nîşan kirin. Cîgirê serokê civaka Alewiyan ya Almanyê Deniz Kaşal li ser êrişê got kesên ku gorên van însanên me ji xwe re dikin hedef taybetî Alewiyan ne tenê rûmeta miriyan hestên xizmê wan jî di aynî demê de hestê ewlehiyê yê hemû civakê birîndar dike. Ev êriş di meha Muherremê de bê berî salvegera komkujiya Sîwasê ye. Komkujiya Sîwasê dudiyê tîrme heye. Yani çend rojê din hefteyekî din e. Çar şeş rojê din dudiyê tîrme hê sal 1993 bû. Madmak Sîwasê otelekî bû. Alewî li wê derê konferansa xwe pêk danîn. Ev nijadperestên Tirk ku xeweke oldar nîşan didin bi teşvîqa iqtidara wê demê Tansu Çiller hebû. Ev otel şewtan din. Bi dehan gencên Alewî jî ê li wê derê kom bibûn jî hemî rewşenbîr bûn, hunermend bûn, însanên bijartê yên civakê bûn. Dibêje ev bûyera ku aniha li Almanyê pêk hatiye rastê vê salvegera komkujiya Sîwasê tê. Ev yek jî dilgeraniya civakê zêdetir dike. Civaka Alewiyan ya Kiyelê eşkere kir, wan polîs agahdar kirine, dest bi lêpirsînê hatiye kirin, rast e. Wan xwest ku hemû aliyên bûyerê werin ronîkirin û sedemên siyasî yan jî dijberiya li hember Alewiyan bi detayan, bi hûrgulî werin lêkolîn kirin. Divê rûmeta miriyê me divê neyêbin pêkirin. Goristan ciyê rêzê ye, ciyê hurmetê ye, ciyê mirovahî wîcdana hevpar e. Kesên ku aramiya miriyan ji xwe re dikin hedef, êrişî qîmet û nirxên bingehê ên bi hev re jiyanê dikin. Civaka Alewiyan ya Kiyelê her wiha ji bo peyamên piştgiriyê yên ku ji aliyê siyasetmedaran re saziyên civakî, olên cuda ve hatine şandin jî spasiya xwe anî ziman. Tabii ne tenê ne yani gelek însan hevkariya xwe nîşan din. Îro
Buhayê petrolê hinekî kêm bû mirov dibîne li gorî ajansa nûçiyan a cîhanî Reutersê buhayê petrolê ya cîhanî îro li gel geşbîniya berdewam ya trafîka li bendava Hurmuzê ev bû sebeb ku petrol hinekî kêm bibe heqeden mirov dibîne jî yani îro min jî fehm kir ku petrol kêm bûye lê petrola ku em behs dikin ya firotinê ya di qada navnetewî ye petrola Brent ku petrola xam ya cîhanê ye ji sedî 5 daket her bermîlekî gihîşt derdora 71.5 dolarî di aynê demê de petrola xam ya West Texas Intermediate jî ew jî ya Amerîkî ye bi qasî ji sedî 4.5 daket û her bermîlekî jî derdora 69 dolarî tê firotin. Kêmbûna buhayan ji ber kêmkirina fikarên li ser xwedbûna dabînkirina petrolê ya biriya tengava Hurmuzê pêk tê. Êdî piştî ku peyman îmzebû di navbera Îran û Amerîkayê de tengava Hurmuzê vêbû anha keştî diçin û tên êdî rewşenekî normal bûye, asayî bûye. Ev tengava ku em behs dikin ya Hurmuzê elbet giraniya wî dihate zanîn. Yani Amerîkayê giraniya wî zanîbû lê dîsa jî ket nava şer lê wextê dît ku ev tengava Hurmuzê weke tehdît weke şantaj di destê Îranê de ye mecbûr ma şer bide rawestandin. Hem welatên Rojhata Navînên Kendavê û hem jî dünya alem jê müteessîr bû. Yani ev tengava Hurmuzê yek ji girîngtirîn rêyên deryayî a bazirganiya petrolê ye. Heft welatên Kendavê petrola xwe bi wê rêyê difiroşin. Heta sedî bîstê temamê petrola cîhanê a ji wê tengavê derbas dibe. Ya. Hevan mesela Qamişloyê heye hê jî didome hê jî nesekiniye xwepêşandanê li dijî rewşa aborî ya xirab di roja şeşan de ye berdewam dike ez dibêjim çalakiyên li hember birçîbûnê ye mesele ne tenê mazot û benzîna Rojavayê Kurdistanê biha bûye mesele ciyê kar tune pere tune xwarin tune temam genim hatiye depokirin ana depoya Rojavayê Kurdistanê tijîne ev jî tiştekî ne baş e wextê ku depo tijî be tê manê ku nefirotine yani rê firotinî jî tune ne baştirê ku mirov bikaribe bifroşe derva jî niha milletê Qamişloyê dî dibêje ji me re çareyekê bibînin hikûmeta demkîya Sûriyê wekî berpirsiyar nîşan didin lê em bixwe jî wekî Kurd wekî rêveberiya Xweser ez dibêjim em jî berpirsiyarin çûnkî me çare nedîtiye me dewlemendiya xwe teslîmê wan kiriye me qedera xwe li ser însafa wan hiştiye însafa wan jî ev e ya mirov çawa li ser coğrafyekî ew qasa dewlemend rûdinê û 14 salan di hikmê xwe de digire di kontrola xwe de digire her tişt di dawiyê de jî mirov vê berpirsiyariyê teslîmê wan dike yani nakeve serê min nakeve serê tu însanekî jî yani dibe mirov xwe bike problem û mirov li hember Amerîkyan jî bisekine mirov bibêje menfaatên tê aborî û menfaatê tê siyasî cehnima tê kiriye tu wekî Amerîka wekî hevalbendê me 10 salan mecbûrî ji me re çareyekê bibîne mecbûrî statûyekî bidî me di qada navnetewî de mecbûrî ye yani em ji birçiya bibirin ma tiştekî wisa çawa mümkün e dibe mirov heta xwe neke problem çalakî û meşê mîtîngê mezin çêneke mirov bala dunyayê dikare bikişîne ser xwe nabe yani ji ber vê yekê milletê Qamişloyê jî elbet li gorî îmkanê xwe her sibe radibe tê cem hev mîtîng li dar dixe dibêje em birçîne nan tune em bibin malê xwe tabii ku tên dat kevin kolanan yani ji hikûmeta vêguhêziya Sûriyê dixwazin çareseriyekê peyda bikin yani ama mirov xwe jî berpirsiyar bibîne baş dibe millet dibêje heta armancê me pêk neyên heta ku petrol û gaz û erzan nebe heta ku ji me re çareyekî neydîtin em dev çalakî xwe bernadin beriya hefteyekî ev hikûmeta Şamê nirxê qîmeta mazot û benzînê biha kiribû dolarê Amerîkî bi 13,500 lîreyên Sûriyê ana tê firotin dolarekî Amerîkî tabii ev jî bandora xwe
li ser tiştê din jî dike. Çünkü her tişt bi berdêla dolar da ye. Ya. Yani bu yerên bi vî şiklî çê dibin. Evan ez dixwazim hinekî bu ara sohbet bikim. Ka hûn çi dibêjin? Rewşa we çi ye? Niha li bendê nemînin ku di derbarê pêvajoya li Bakurê Kurdistanê Tirkiyeyê de ji wara tişta bêjim. Çünkü pêşketin tune ye. Ana her tişt maye hêviya civîna NATOyê. Heta civîna NATOyê çê nebe ji nav dernekê ve rayedarên Tirkiye naçin meclisê û ji wara qanûnan dernaxin. Qanûnê derbixin jî pir hêviya xwe pê vegirê nedin dibe ku qanûnê ku karibin rûmeta me bişkînin ew bin. Em nizanin. Baweriya me bi Tirka tune ye. Hunermend Serhedûl Amedê hatiye binçavkirin. Hat berdan nehat berdan nizanim. Yani xortekî Kurd e Serhedû çi Amedê ji bo tevlîhên çalakiyan bibe lê diçe restorantê tam derd dikeve polîs pêşî lê digirin davêjin dixin bin çava. Hat berdan nehat berdan nizanim. Haya we heye binivîsînin. Eger hatibe berdan ji me re bêjin hevan. Eger ne hatibe berdan ji xwe baweriya me bi gotinê Donald Trump tune ye. Çi dibêje bila bibêje vala ye. Vala ye. Hevan no ez werim cem we ka hûn çi dibêjin? Serhedû hat berdan. Tamam pir baş e. Li ser xêrê be. Serhedû kurê hevalekî min e ya rastî. Bavî wî hevalê min bû. Hê jî hevalê min e? Hatibe berdan baş e. Walahi heval pêşniyaz dikin dibêjin hêjmara abonekê me eger hevalê me bibin abone baş dibe. Hevan no eger zehmet nebe hem bibin abone hem bibin endam kêfxweş dibim. Tamam. Ez xatir ji we bixwazim. Ev jî fotoğrafê Selhedîn Demirtaş e. Em bînin ser ekranê bi vî şiklî. Bila mezin were ser ekranê. Ew jî wisa Başak xanim çû hevdîtina Selhedîn Demirtaş. Pêra hevpeyvîn jî zimanê min jî çûye ser hevpeyvînê. Pêra hevdîtin pêkanî. Tam di derketinê de bi hev re fotoğraf kişandine. Ev jî fotoğrafê nû ê Selhedîn Demirtaş e. Ya millet dibêje ketiye ama ez wisa nabînim. Yani ew kenê wî ew geşbûna wî hîn jî li ser e. Yani pir yani rewşekî xirab ye Selhedîn Demirtaş tune ye. Selhedîn Demirtaş tam di salê min de ye. Ez jî çûme yani. Ez jî. Hevan no em zû naçin. Ez ji we re bêjim. Ez û Selhedîn Demirtaş em aynî mirovê salê ne. Em salê hevdane. Em îxtiyar cî nabin. Hişême li serê me ye. Me got erê. Temam bi xatirê we silav rê sevan no dem baş.